Belê bîneran her di keşû hewayê seyraniyan dan dîsan jî wekû roja sêya Newrozê jî da li nava stûdyoya me jî me ku me amaje pêdayî ku li hemî hefteya ku dibijin rojên pêşembê jî biyavên hunerî em babet dîsan jî mêvanan li ser her babetekî hebît. Lama jî ev ken Newrozê jî me jî yek ji stranbêjan ku ji Zaxoka Delal Mihemed Fexrî dê stûdyoya me û dîsan jî bînerên me bi çend straneka şad kir. Mehmet bi xêr hatî carê bû nava programê rengên jiyanê ji Zaxoka Delal bû Dihoka Rengîn û dîsan jî helkefta Newrozê carê peyva te çiya roja sê ku evro kemp roja her çenda rojeka keş û hewakê baranî evro. Belê li destpêkê ez spaseka taybet dime kanalê war û ragiriya wê bername qeşeng bi rastî bernamekî cihê xwe da û xelkekî bi xwe ve mutaliq kirî. Dîsan ez jî wekî her kurdekî cejna Hemî miletê Kurd pîroz dikin ku di van kawdanên nexweş de vê xweşî derbas dikin. Ez vê nexweşî li dijmina hemiya pîrozê dikim. Ev nexweşiya nûke ew tê de. Ez vê xweşî li me pîroz dikim û li navê her sibirat xwersê muzîk jena jî. Em xêratina wan jî dikin, xêratinekê ku til û destên hewayên zêrîn. İnşallah. Çi berhemên te hebûne li ser Newrozê di va roja de te tiştek durist Xwedê min min li ser Newrozê ne etaneke min çi kar tê de nekiriye li çimkî ez qudabî me hêşta dixwînim li zankoyê. Belê di qonaxa duê de ew bi ca min ew mecale hind nîne ez meselen kart kart xwe tuneyî de bikim ke bes hema lê ew her du klîpên min hema heta nûke hêşta ew incarê heta vetir xwedê hez kirim. Wekû berhemê te bi xwe çi nînin? Belê berhem nîne bes du klîp feqet yê min tunê ne ew. Belê. Dîsan jî te da zanîn jî ku gelek tu nêzîkî wekû deng Belê. stranên Erdewan û Eyaza dibêjî. Ekîd rast e xelk wisan min dibîn bija spasiyan dikim eger. Baş e. Em guhdariya kêş tiştekê Newrozê bikin her çend ez pê de ye ku bînera jî bê bar nekin. Ya Newrozê. Evrûka Newroz sate ve. Ka em pek ve guhdarî bikin. İnşallah. Evrûke Nevruz hate ve hate ve hate ve hate ve Kavey Nevruzim heste ve heste ve heste ve heste ve Evrûke Nevruz hate ve hate ve hate ve Bradeni hate ve Kavey Nevruzim heste ve heste ve heste ve heste ve Millet jar û barkiran koçer halê perişan Millet jar û barkiran koçer halê perişan Nevruz, Nevruz, Nevruz Hate ve Nevruz, hate ve Heviruke Nevruz hate ve Heviruke Nevruz hate ve. Ewan heşara dilane, dilane, dilane Nevruz da xaza gelane, gelane, gelane Rejber karın fakirin millet şixevi rakirin Rejber xedî wîr hilkirin millet şixevi rakirin Nevruz, Nevruz, Nevruz Hate ve Nevruz, hate ve Evruke Nevruz, hate ve Evruke Nevruz, hate ve. Gelek spas. Dengê te xweş bîten. Saxbî inşallah memnûnim. Mihemed Pitriya wan a yanî kîj cûrê stranê dibêjî? Xwedî ekît yanî divit huner yanî hunermend xwe bizan ku folklor binyat strana me ye. Binyat strana Kurdî ye û her stranek yanî her welatekî stranê bêjit eger yanî strana folklor li destpêka xwe nebêjit û nezanit esasê wê çi ye ma dê çawa me me eger tu esasê ava nekî dê çawa xanî sibahî kevit xanî. Belê. Ew her du berhemê te gotîn. Belê. Te Olay şercî ez bijim strana min ya jivan peyved mamosta Ehmed Hesinî bîn. Çavî maç dikim ku ez wan peyva dîtim û awaz ya hunermend Delal Zaxoyî bî. Her wisa ji derhênana birayê min Hejar Mecîd çavî maç dikim. Yanî navaroka wê bijim siyasî bî, folklorî ye, hunerî ye, evînî ye. Evînî bî ser jivanî bî. Klîpê ji destat me girtin polîsa. Aha. Bele. Bele. Berhemê te dît rêda hene ve gote got her çend tu xota bî. Ez û Fatma Gul pê gebin strana du YouTube bele. Bele. Û berhemê te dît rêda hene hek her çend ke tu xwendinê dumayê katî. Bele bele berhemê nama xwe hez kit van nêzîka berhemek min rêda inşallah dê te xwe. Ew xwe min min du min du hazirî xwe kîne du stran hazirin. Ek folklor me îna bi şêwazê pop strana dibêjin mamostayê qutabxane Hesen Cizrawî. Belê. Cizîrî Dêra Zorê mezin e ew me îna şêwazê pop ez û bira min play min ew rapê te de şêwazê rap te de belê. Hatiye çêkirin? Tekno rap e rap û pop weke min jin. Bira min play min dê bijit bi şêwazê îngilîzî ye gotî. Ya dî jî evînî ye dîsan ve. Ev staylê popê û ku dibêjim rapê jî li vê dawiyê ku dibêjin li Zaxo gelek rengvedan û dengvedana xwe hebûye. Dibîn yanî hezkirî hezkiriyên wê bi taybet jî li Zaxo ka delal çawa ne? Ekîd yê têno ekîd dideno ez destxweşî li hemî wan dikim wan raperê me Zaxo û yê Duhokê û yê hemî Kurdistanê bila huner hebit bila em hunerî zengîn bin hemî şiwaze bila me huner hebit ma bû çima mişkekî birîn. Dema stranê Erdewanî û Eyazê ji te têne daxwazkirin bijne te dengê te nêzîkê we tu yû demî hest çi dikey? Tam hest meziniyeka mezin dikim ez xwe pê çendî nabînim ji ez yanî spasî wan kesan nadikim hemiya ew min mezin dikin. Eger em li rêniştê Belê. Guhdariya tiştekî yanî yê ku ji dilê te yê Eyaz û Erdewan eger em hosa guhdarî bikin. Eger em hosa guhdarî bikin. Eyaz Erdoğan. Ez ê malek Eyazî bêjim. Hicaz. Ah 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 ez ê çi bikim karwanî me karwanî me karwanî me Ax çûl û çiyaya û zomêt bilind Hewar Xwedê biçerîme Ax xebatkerîm ji bo welatî Belê çi bikim destgirtîme Ax û birayno ho xweşkîno Hîn bizanin ez kurekî Zaxoyî me yew Ax û birayno ho xweşkîno Hîn bizanin ez kurekî Duhokî me. Wey dengê te xweş bî. Gelek cara min bo çi ev daxwaze kir. Noke gelek stranbêj avê hunermend diçine ciha şilayê hezkiriyê tu ve stran jê têne daxwaz kirin. Me jî got bê muzîk carek ka em bîrin Nuke jî bûye modela snapa û selfiya ku gelek car ev tişte huner tune dina. Tu giringî de sosyal medyayê û girtina wan vîdeo û belavkirina wan. Ekîd ez giringî dîme çunkî nuke meselen xelkê me maşallah mî tê gehiştîn û hemiya meselen kesî nekin ke meselen mal xwe Turk medyayê nebin evê meselen Facebook û Instagram û Snapchat xas Bele dîsan ez ji wê keyî mirova min jî Facebookê xwe şexsî heyî û min Instagramê xwe şexsî heyî û her wisa Snapchat jî berdewam belav dikey. Bele berdewam belav dikim û gel hevala da û cevabana didim û gel wana sohbet dikim û hemî hemî şêwazî. Kî piştevanê te yê serek ya Mihemed? Piştevanê min serî kes spasiya babê xwe dikim, destî maç dikim ku gelek gelek piştevanê min û malbata min hemî dêga min. Xwe sevde qudwet mezin min bû min her du medresê di min manê. Belê wekî dijî hemî heval bû layê bi rastî ez neşim xwedî neşim bijim heta kak ziya neşim bijim rêncber û neşim bijim heval û nediyar. Hêde nêmî bê ferq ji da yani nêmî kak bişar hemî wisa piştevanî li min dikenî pişkilekî gelek cuda. Ez çavan maç dikim hemî spasan dikim hemî dema alîkarê min. Rêz û silav ku me dît hemî heval min êkê pêk bêj da. Gel her çend ziya yani êkiş wan muzîkjena devera Zaxo Yani dînên gel hemî hunermenda jî hergaf yê. Ekîd xizmeta hemî hat ki xwedê ne bes şamtirên ne ku bes şamtirên. Rêz û silav bû her sazvanî disan jî kemajen wek xêr bin bo nava stûdyo. Ka em guhdariya kî stranê dikin wek ku te hazir kirî? Tîrêjên rojê ez ê bêjim. Tîrêjên rojê. Belê. Tamam. Ege dilê. Fermo. Rojê çiya dibirin ava çem û kanî Znar dihelîne ber banga sobê Xew direvîne evîna Welatê min e ji dil de sevîndarim ji gezebê Kurd nalim ji dil de evîndarim ji gezebê Kurd nalim biqîrî û bê hewarê evîna welatê min e biqîrî û bê hewarê evîna welatê min e. Carna bikeve nav xewnên şeva li min çeqîne hêstrên çava û bibe stran nav dev û lêva evîna min welatê min e ji dil de sevîndarê ji gezebê Kurd nalim ji dil dest evîndarim ji gezebê pir dinalim bi qîrî û bê hewarim evîna min welatê min e. Wey destê te xweş bin û dengê te xweş bin. Demê dî me belav kirî tora Facebookê de me gotî subay çavarê bin saet ne. Hevalekî ez dame sîn digot Xwedê bêje. Îca jî kime diyarî bûyî wela min ama şevek rojekê de ji ber kir. Zor spas bi te ku. Yani hezkiriyên te jî gelek cara daxwaza dikin diyar e ew stran dengê te xweştir gulê bûye. Elhamdülillah spas bana. Va rojên Newrozê te pişikdariyê te hebûne tu şe çi konsert yan jî li çalakiyên huneriyên ku di van du sê roja de têne kirin? Belê Xwedê ez eva 15 roj min Duhokê dimam. Ez bi xwe diza xwe dimînim bes ez 15 roj teqrîben Duhokê dimam ji ber saxiyekê vêca Bêjne şas çi beşdariya kim rastî jî. Bes wekî dej wekî em wekî em ya derken me şevê em çûne çolê bi xwe pêk ve û em heval pêk ve me stran gotin û. Ev projeyên wan ku ev berhemet me gotiye te ku li paşerojê dê te çi hebin. Her dê yên Erdewan û Eyaza wan hunermendê dinî jî dê di nav de hebin dê nîkey yan jî dê te staylekê taybet hebîdan. Ekîd staylê min yê taybet ew cuda lê stranê Eyaz û Erdogan ev stran tenê çi cara nabirin û her guhê xelkê têhnê di van stranan e. Yani eger tu biçiye dîwanekê eger te sed berhem hebin. Yani illa di daxwaziyan ji tê de kirin. Tamam. Wekî te gotî gelek cara daxwazî têne kirin. Hindek cara wekî te got yan ser torên civakî yan jî li dîwanekê yan jî li cihekî yan jî hezkiriyê te hebin ku taybet mesaja bo te bişîne. Pitir daxwaza kî stranê dikin? Ya Eyaz yan Erdewanê? Xwedê her duka. Her duka gelek tite kirin. Kî stran gelek? Xwedê nema hemî stranên wan xweşin tu kî jî bes axle stran vê ca meden cewzan gelek tên heş filan stran heye zîgin gelek tên heş Ka em li danê spêdê kî strana ka yan Erdogan bît yan ez yan her hunermendekê dî hebî tu dibû kîşkê bêjî. Fermo. Ez strana ser berit pira delal bû bêjim ew gelek şima tê daxwaz kirin. Bele. Ser berit pira delal stranê xweş rastî gel heval em dê daxilê stranê bû hemî bînarekê. Serberêt pira delal, serberêt pira delal Min nivîsî navê newal, min nivîsî navê newal Min nivîsî navê newal, min nivîsî navê newal Tenê her dem tirînim xarê, tenê her dem tirînim xarê Li hindavî ava zelal, li hindavî ava zelal Li hindavî ava zelal, li hindavî ava zelal. Serê rêkê ez rê niştim, serê rêkê ez rê niştim Silavêt xelkê ez kuştim, silavêt xelkê ez kuştim Silavêt xelkê ez kuştim, silavêt xelkê ez kuştim Dil heviya te û çavil rêkê, dil heviya te û çavil rêkê Hemî ala berê xwe dim, hemî ala berê xwe dim Hemî ala berê xwe dim, hemî ala berê xwe dim. Ji ber te çûm pira delal, ji ber te çûm pira delal Tu bo çî nehatî newal, tu bo çî nehatî newal Tu bo çî nehatî newal, tu bo çî nehatî newal Gulek sor min gel xûra kir, gulek sor min gel xûra kir Da bixim ber pirça delal, da bixim ber pirça delal Da bixim ber pirça delal Da bixim ber pirça delal. Ey tu her hebî. Sağ inşallah. Dengê te jî xweş bî. Spas memnûnim sağ inşallah. Hunermend gelek cara hindek peyvê nî dikene di nava stranê de. Sina pê xelkê ez kuştim. Yani hindek cara dibînîn hek stranê nî jî têne çêkirin. Behsê torên civakî dikin, Facebookê dikin, Twitter û ev ev. Ev jî ku giringiya xwe li dev xelkî heye yan jî hewenda cara bin destkariyê jî peyva û stranê jî da bikin. Xwedê ekîd gelek cara tu dê sekî meten lazim e tu واقعî da bijî meten tu dê stranekî bijî مثلا gelek ca meten hindek tişt tişt dû hatine wasif kirin. Jew hemin wike jî wisa. Slavit xelkî me got snabit xelkî me her nefsî me Erê wekû xweşiyekê jî te bikarin. Gelek cara jî dawata jî bînî hindek stran hunermendê milî hindek peyva dikene tê de yanî hem bo xweşiyê ye. Ekîd ekîd. Gelek ca meten ev stranane meten tu dê bîjî meten milcekî meten ya gotê snabit xelkî yan meten dêgê bîj ka strana snabit xelkî. Ew xwe zan meten stran kîşke bes meqsedê wî ew e ku wê kelimê bike me nav de. Boçî stranan nûke gelek Gelek ji te te behs kin strana nûke zît mirî. Zît mirit ekîd. Zanî nûke stranbêje zehf bîn gelek û stranê zehf bîn tu wê êkê nazivirînî bo stranbêj yan bo hunerî wî. Nexêr. Nûke meselen gelek gelek şêwazê hunera derketîne êk ya duyê gelek hunermendê derketîn ya sî meselen pêk ve strana çêdikin. Ji ber hindê meselen ma dê goxwe diye kîşkî goxwe nadiye kîşkî. Tu wekû wekû te gotî straneka min diyot bû. Te stranbêj gel xwedê tiye wekû jin taybet ku diyot û yanî ku bijim dilê te bît yanî dengê wê eda a wê ku tu bişê. Stranê diyot zêdetir bêjî. Belê Fatma baş bî gelek silav û rêz bû ene. Lê ji ber çend kodana ke ew diyar ne mal vêrê. Belê. Wekî jî nexêr min nedîtiye. Min nedîtiye îcar. Tu pitir heş heskê stranê diyot bêjî yan jî te berhemê te bi tenê hebin? Stranê diyot û ekî ekî strana diyot û wekî bijîn fere mirov bêjit. Çikî gelek tiştê tên meselen kurkî dibêj dilê xwe derê xit û wê jî bêjit ewa kiçik jî dibêjit. Çikî bi serî hat yê got her dikayê got ya ma muceredê bêjit. Ev ca ji ber hindê meselen fere hinde cara bêjit û bes lê wekî tu bêjî kes stranbêja keç ne eger hebin jî ne diyar in ma. Belê. Stranbêja çi peyam di strana xwe de hebin giring e bigehînin? Hemî şêwaz hebin. Hemî ya. Hemî şêwaz hebin. Di vê qonaxê de heger tu straneke dirust bikey. Heger tu eger ez straneke di vê qonaxê de dirust bikim ez ê bes manewiyatê pêşmergeyê bilind dikim çunkî em nûke bi sponseriya pêşmergeyê dijîn. Her bijît. Erê walla pêşmerge taca serê me ne û xwezî me şiyabit em Temedê dilopekî ji behrê yanî xizmeta min yan jî çavê me wisa bes pam bikevit. Pîroz e li wan sengera. Pîroz e ew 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 şerafanê kewtê de lê pîroz e.